Eha serokatî bûn 97 de bû. Yanî wek wek çawa însan demê ku dibêjin em berê xwe din hecê em dirin hecê yanî ji me re ji hecê jî muhimtir bû bi rastî meriv bêje. Demê wextê em berê xwe da saha serokatî yanî wek ez çawa wek ez nûbûnekê azadîkê tiştê gelekî muhim bi rastî min ber çavê xwe dît. Tiştek berê digotin jin pirsa min yekemîn ev bû dibêjin jin çênabe di civatê de kar û xebatê bike, jin çênabe serbest bi serê xwe bigere bê bê zilam bê ew yanî ême em dixwazin tiştekî welê em bibînin û nûbûnek bi mer çê bibe û qirar û biryarê xwe bistîne û wê bigihê azadiya xwe. Û ez salokê mala ebedî ez zerf hesabê xwe kirî kim û ez miletê xwe tê de cê mila îla xwe. Munasebeta rojbûna serokatî em dibên heçî gelê golgê de hene em giş deyndarê serokatî ne leno hebûna me û wicûda me û ev destkeftiyê me bi dest xistin li gor fikr û ramanê serokatî bû yana ev gelana giş ew ê têketana têxîla hev Kurd ew ê li Ereba xista, Ereb ew ê li Siryana xista êdin lê fikr û ramanê serokatî û li ser ya serokatî îro em gihana astekê vayê em li orta Til Temir wek hevala anî ziman jî berî 10-12 sala ge me li strana Kurdî gudarî dikir bi dizî me gudarî dikir îro va em rûniştine û bê sînor em diaxivin ser dîroka xwe ser heqê xwe em diaxivin. Elewî de bû tam Kurd in. Nû du sisiya nû 72 73 me nizam me nedigot em Kurd in. Digot hoşa hoşa Kurd me nedigot em Kurd in. Pir me dikenî. Ê wextê serokatî hat serokatî roniya da milet miletê Kurd em gib zana kirin, em gîb ziman kirin, em gîb ax kirin, em gîb welat kirin. Çimkî li Tirkiyê li Tirkiyê her û siletî serok radikin. Li hundirê xwe de newînin deng kirin. Û xelasbûna her gelî beriya fikr û ramanê vî serokatî de ye. Yani îro ro em dibînin ev şoreş şoreşa jinê ye. Yani serokatî yani pir yani rol da hevalê me jin. Yani îro jin dirê sêr bê cebhatê me hevalê jin e. Yani îro ro hevalê jin derbasî qesra Elîzabêt dibe. Serokatî ji bo me wek çawa gelê Musulman dibînin ku peyxember nebiyekî wan e, em jî wek gelê Kurd em dibînin serokatî wek nebiyekî ji bo wî gelê hanê û yani em dil vî fikrê bernadin em ê vê şoreşê serxînin. Herekatê şoreşgerî ê Vietnamê ê şoreşa Oktober evana hinekî bandor ser me kiribûn yani. Em ji wê re vekirî bûn. Rastî jî em niha ana em dixwazin serok nas bikin, yani em wî nas dikin, em deriya felsefa wî re nas dikin. Yani rastiyek. Yani ême bi nisbetî me wek şexsekî çênebû em em û serok hevdû bibînin. Lê me em karin îro rehet rehet bêjin wê serokê me wê çi bike. Rojbîna seroketê me çarê Nîsanê em pîroz dikin û li miletê Kurd û Kurdistanê hemî ê li çepera hemî ê ber xwe didin hedê zîndana û xwestin li serokê me û ê li gerêla û ê li çepera em li hemiya pîroz dikin her însanekî rind her însanekî şoreşê radibe her însanekî miletekî ji bo şoreşê kar dike em pîroz mimbarek dikin û rojbîna serok ne rojbîna serok tenê ye rojbîna miletî Kurd e. Çimkî Kurd xwenda kiribîn, Kurd hinda bîn, Kurd bela bîn, Kurd her derekê ketibîn. Seroketiyê em gandin hevde. Seroketiyê rojbîna seroketiyê miletê Kurd rojbîna miletî Kurd Kurd jî xwe gandin hevde. Û çi Ereb bê, çi Aşûrî bê, çi Siryanî bê, çi Ermenî bê û çi Kurd bê giyê xwe gand hevde û niha bi yek destî ban dikin serok. Bî vê serokî ciya nabe. Ê pêxember Mihemed hatî, Îsa hatî, Mûsa hatî hew jî miletik e. Hev jî miletik ji bo Kurda rabû. Ji bo Kurda yanê em dibên pêxembereke ji bo Kurd Kurd heqa vî seroketî heqa milet gan. Ji 8 meyra li şoreş ra kir û waro bi mîlyona û ne Kurd tenê. Çi Ereb, çi Siryan, çi Ermenî, çi her kesek Zerdeştî û ji te re bibêm hîn ê ecnebî. Lokan li nav şoreşê me de ecnebî hene. Efrîqî hene. Li Efrîqa bi kurmancî didin kilama. Ez Kurd im û Kurd û Kurdistan heye û serokî me çêbûye û em ê înşallah ji bin desta xelas bin. Hor û 25 sal ne kedî bî 60 sal hat hepsê de. Ji ber kê va? Ji ber miletî xwe va. Ji ber li ber va şehîdina va. Çimkî xwînê şehîdê me, xwînê şehîdê me înşallah li erdê namînê. Çimkî wextê serok rabî li ser rindiyê rabî. Li ser îsanetiyê rabî. Li ser bin destiyê rabî. Miletî Kurd fetisî bî, mirî bî. Xaseten ê di Tirkiyê. Li Tirkiyê û li 40 Sûriyê, 40 Îranê, heta naka Îranê li alemê de merî siyasî dar naxin. Li Îranê siyasî dar vedikin. Çiqas însan keç û xortê me dar vekirine. Yanê seroketî em gondine vê astê gez em jî çi li me were xwestin em bo seroketiyê bikin û dîsan dike û em nikên bersiva wî bidin. Em nikên bersiva zanebûna wê felsefa seroketiyê pê rabûye em nikanin cewab bikin. Em nikanin. Û 23 sal jî çi Gadanî pê nade me em pê nabîsin bi xwe sal di hepsê de newîrin seroketî me bêra rînin. Dibê seroket seroketiyê malumata dide miletê xwe. Ê malumatê dane pirtûkê çêkirine, kitabê çêkirine pê sê şoreşê ava bin. Yani we hamî bernadan, aile bernadan cem seroketiyê. Yani milet bîr kir. Milet bîr kir, milet bîr nake. Haqa kitab dixwînin, haqa pirtûkê dixwînin, haqa şoreş pê rabîne. Şoreş pê rabîne. Gu em pirtûkê çêkirin ez dikarim sê şoreşa sê şoreşa ez ê biterqînim. Seroketiyê me jê derkeve û înşallah em ê nav xwe de fîzîkî bibînin û em ê pêşa bibin. Hezar silam li seroketê me û li gerêlê me, li hevalê me û li cebera û pîroz bê, pîroz bê, pîroz bê, pîroz bê rojbîna serokê me çarê Nîsanê pîroz bê. Bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe.